Bi rastî îro em spasiya we dikin vê beşdarbûna we li ser koça dawî çend rojê emîn ê Hemîd Hec Mûsa bavê Hisên. Bi rastî em wek encûmana xwecahiya bajarê Dirbêsiyê bi navê Berdiwan Ciwan û Xutna em spasiya we tev dikin. Îro çilyemîn di ser koça dawî a bavê Hisên derbas bûye. Wek hûn dibînin yanî bavê Hisên kesekî xuya bû, însankî wecihek ji wecihê eşîrakî kam bû, wecihê eşîra xwe bû. Însankî kurdperwer bû, welatparêz bû, endamê xwecahiya bajarê Dirbêsiyê bû. Bi rastî me gelek sala bi hevdu re derbas kir. Însanekî yanî xwedî li doza xwe derdiket, li mafê xwe derdiket, li hevalê xwe derdiket. Yanî bi rastî însanekî pir xuya bû, navdar bû di deverê gişî de. Weke hûn nas dikin yanî bavê Hisên koça xwe dawî bar kir xisaretek ne ji malbatê re bû. Xisaretek yanî ji hemû hevalê wî hogirî wî re bû. Ji encûmana wî re bû, ji miletê wî re bû bi tevahî. Yanî rast îro em dilêş in li ser bavê Hisên lê em çi bikin qedera Xwedê ye ev qeder hat pêşiya wî û koça xwe dawî kir. Yanî bi rastî em di çiqas em di heqê bavê Hisên de biştaxilin û gotinê xwe bêjin lê em heq mafî wî nadênê. Çiqas wek me ji wer got me xuya kir yanî çiqas em bêjin em heqê wî nadênê. Bavê Hisên xisaretek pir mezin bû ji qediya xwe re, ji mala xwe re, ji malbata xwe re, ji dostê heva ji dostê xwe re, ji hevalê xwe re, ji eşîra xwe re. Yanî bi rastî Ebû Hisên ji roja roj di karek di ber qediya xwe dikir, di ber mafê xwe dikir. Însanekî xuya bû. Însanekî yanî çi mişkîlat li deverê çêdibû Ebû Hisên di pêşiya wan de bû ew mişkile hel dikir. Yanî me re wek me ji got em çiqasî yanî bi rastî em bêjin em mafê wî nadênê wek îro ro va hûn dibînin giş heval û hogirî wî ne. Îro Ebû Hisên însanekî hêja bû. Hûn li ser koça wî li ser çilê wî hûn hazir in.